Dîsa ez ê bêjim ez ê ji vê pirtûka bixwînim Pendên Kurdî. 3400 pend tê de ne min dan hev ji devê pîr û kala. Min karîbû di 17 sala de bi ser hev dana ev pendana û 2014 de li Êlehê, li Batmanê, li Bakurê Kurdistanê min ev pirtûk çap kir. Kurd dibêjin dev qenc girtiye kes nizane çi tê de veşartiye. Devê xwe baş girtî kes nizane çi tê de veşartî. Ev tê bi wateya ma xwarin devî de yî? Na. Hesin devî de yî? Na. Ma çi hebe divê ki devê xwe vekin. Qenc baş e. Devê xwe baş girtiye tiştê di hundirê xwe de nabêje. Dernaxe. Ji ber ku hat û tiştê xwe yî taybet derxist ji kesana re got, ev kesan wê bela bikin. Nema dimîne tiştek taybet bi wî. Û mirov tiştî taybet bi wî tune bi jî sivikbûna wî heye, giranbûna wî tune. Wek dîsa gava kurd dibêjin ji xwe gotinek ket nav sîh û du dirana ket nav sîh û du kesa. Ji bo wilo tiştî taybet hene ku divê ku mere wan biparêze, li cem mere bimîne, ne got li her kesî belav bike. Ev pendek ji pendên kurdî bû. Ya din kurd dibêjin dinya ew kêlîka mirov tê de ye. Xwezî ji min bêjin kêlîk çi ye? Em karin ser biaxivin. Ew ser demê yî ne dem. Ew dem çiqas e? Dibê dinya ew kêlîka mirov tê de ye. Çima? Ji bo çi? Ji ber ku ana vay ez bi wer dipeyivim, piştî yek kêlîkê ez nizanim ka roj çilo ye. Sax bimînin, bimirin, pirsgirêkek çêbibe, kêfek were, yanî wek bê xweşiyek were, reşiyek were, Em nizanin. Ne rewş tê guhertin di kêlîkekê de yek kêlîk rewş tê guhertin. Ew kêlîk çi ye? Ji min re bêjin we nenivîsand ez ê li we vegerim. Ya din Kurd dibêjin dara ber sîkê fêkî nagire ya mêwe nagire mêwe gotine kurdî fêkî nizanim kurdî ne kurdî ez nizanim. Dara ber sîkê fêkî nagire. Dêmek hey baran jî lê dikeve xwediyê kar av jî bide lê timî li ber sîkê yê rok lê naxe rok lê naxe. Nas dike dêmek em ê çi bêjin li ser darê tenê yê. Rok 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 qadê geş dike kurd dibêjin. Rok qadê xweş dike û kar mirov geş dike. Rok qadê xweş qad, ax, erd xweş dike. Dêmek rok dihêli da jî ber bigirin. Lê li ser darê tenê ye? Na. Dêmek dikare bêje mirovê li ber sîkê timî rûniştî bê kar, karî wî tune be, encamê wî jî tune, berê wî jî tune. Yani tiştekî nade, ne? Tiştekî nade. Ev karin bînin ser mirova timî tu li ber sîkê raketî bi, ma qey sêv ji ezmana nayên ya pere ji ezmana nayên nakevin bêrîka te, ne? Baş. Ya din, we negot kêlîk çî ne, we negot. We negot. Ya din. Ka bê a din çi dibêje û hûn çi dinivîsînin? Dest zane kwî derdixwe. Dest zane kwî derdixwe. Ji ber ku lê ew ew ne li ser dest e. Ma dest bi tenê bê mejî çêdibe. Mejî ji dest re dibêje dest bavêj ev tişta ye. Çîrok bi mejî bi girêdayî ne bi dest. Lê di vî hawî dibê dest zane kwî derdixwe. Ji ber ku dest zane bê çi dixwaze. Çi karî dixwaze, çi tiştî dixwaze, çi xwarinê dixwaze. Li ser vî hawî hatî. Lê dîsa girêdayî bi mejî. Ji ber ku dest nalive bêyî mejî. Girîngî a mejî. Ya din. Kurd dibêjin ev gelekî girîng ve ya. Ev wek rewşa me yî kurdayî. Deh mal in. 12 rîsipî ne. 10 mal in, 12 rîsipî ne. Rîsipî kî ne? Rîsipî rêveber in, rêber in, serokên malan e. Kesên rîsipî, dêmek bi mawê xwe mezin in, ew bi rêveberiya malê didin. Ê baş e 10 mal in, 12 rîsipî ji bo çi ne? Dêmek gelek sermiyan hene û ji xwe ew malê wilo tên rûxandin. Wek mey Kurdayî li Rojavayê Kurdistanê ji xwe re li hijmarê partiya û rêvebera binerin hûn ê nas bikin ku ev pend ema li ser me hatî. 10 mal in 12 rûsipî ne. Ji ti kî wê bi a kê bike? Ev jî yek. Ya din, Kurd dibêjin dawet li dar e, nan û penêr bi jimar e. Ka ev çi ye? We dîsa nego kêlîk çi ye? Dawet li dar e, nan û penêr bi jimar e. Berê bi xwe gelek gedabûn hebû, belengazî hebû, pere kêm bûn, tiştê wilo. Ji ber vî hawî divê gava dawet wê çêkin malbat, ev dawet pere jêr divê, pere wê gelek herin, dêmek aboriyê dikin, ekonomî, aboriyê dikin ji bo karibin ev perê wan têra dawetê bikin. Dêmek armancek li pêşiya te hebe, projeyek li pêşiya te hebe, ev proje pere jêr gerek bin, divê ku tu aboriyê bikit ku karibe ew projeya xwe yî mezin bigihîne serî. Ev jî ev şîrovekirina ye. Ya din û a dawî Kurd dibêjin dizî li Xidiro û sûnd li Bekiro. Dizî li Xidiro û sûnd li Bekiro. Dêmek di do ne hevbeşê hev in, her du jî diz in, yek diziyê dike û yek dibêje dibe çavnêr ya şahid. Ne Kurd cîkî dibêjin derewkê bik û şahidkî bîne, ew jî yek ji wan diziyê dike, diziyê dike û ê din şahidtiyê jî dike, sûn dixwe, sûn dixwe gogê dizî çênebûye û dizî nekiriye ji bo wî bêguneh derxe. Ji ber vê yekê dizî li Xidiro û sûnd li Bekiro. Ev bûn pendê me îro bi hêvî min ku sûdak we jê dît spas ji we re. We negot kêlîk kêlîk çi yî? Ez ê ana gotinê we bixwînim ji bo ji bîr nekim. Kêlîk erebî saniye yî. Second bi îngilîzî, sêkundê almanî. Kêlîk ji bîr nekin ha. Kêlîk. Ji bîr nekin. A bijî kîvara. Ew, ew, em dibên saniye, dibê kêlîkekê, em dibên demjimêr, saet, xulek, deqîqe, kêlîk wek te got lehze ya saniyeyî. Îja ez ê gotinê we bixwînim. Ehmed Mihemed silav û rêz û ser sera ser çava. Îvan ew te bi kurdî nivîsandî wela ez nizanim ev ketiyê derbas bûyî û dinivîsîne ji aş û baş. Em li vir in me dibin çiya lê xem tu li bera binivîsîne. Diya pêla dibê şahidê rovî teriya wî ev jî pende kurdî rast e. Tu her hebî Îvan Heso. كيفارا شداندي من أكثر المغالطات المنطقية في قضيتنا الكردية هو الخلط بين حب الانتماء القومي وصحة كل موقف سياسي أو فكري، فالعاطفة القومية أحيانا تجعل النقد يبدو خيانة، بينما الحقيقة أن الانتماء الواعي لا يتعارض مع النقد. مخابن مخابن معناه قواقي êdî yek nema kare rexnê bike rexnek rexna avakirinê ji ber ku ew cewcewkê ez ji wan re dibêjim ew cewcewkên li dû ew kesên te rexna wan dike hingî cewcewkê dikin li dû wan nizanin ku yek rexnê dike ji bo avakirinê na ema bû rexin îşa dê êrîşî te dikin û tiştê wisa wilo werê halo hûn çi bêjin hema bêjin. Ez binerim bê ka çi komentê din hene ji bo ku ez bixwînim û ez ji bîr nekim. Li Rêzan Osman danî destê tirsonek sînga spî nabîne bijî ji te re. Bavê Aras te danî kêlîk min got xulek deqîqayî kêlîk saniyeyî kêlîk saniyeyî saniye ya lahza wilo zûr Zusammenfassung danî dê de bi hesanî ji vê pîleşa zîşanê parî hevî bûn nizanim. Luqman silav û rêz û ser çava min hinek ji bîr kiribin jî li min negirin ji ber ku dêmek min nedîtî ez va vedigerînim gotinê we va tişkî li ser YouTubeê bêtir in û nivîsandinê ser YouTubeê bêtir in ser TikTokê gelekî hindik in lê xem tune ye. هلا بناوي ولا يهمك ما انا سالتك انت بتعرف تسلم بنات بتعرف تحكي كردي او ما بتعرف مشان اعرف اللي فايتين على اليوتيوب جديد بعد اذنكم اعملوا اشتراك للقناة واضغطوا على اللايك ديابيلا يا ايفان يا كيفارا بنفسي تشكيولو بس كومنت بكم دجيده هوالي دجيده هوالي ثابت نه Ê baş, baş be navî ez bi kurdî dipeyivim hinkî nas bik a te nas nekiribê ev çi ye? Ez ê bêjim binivîsînin ji bo ez gotina we tiştekî wek min navê we got binivîsînin komentekê. Kîvara ez ê bi zimanê me bêjim ev coş Ev coşa me wek simbolekê ye li ser sanabûna me. Em guneh in, miletek guneh in. Tey di zû di zû de em germ dibin û di zû jî em sar dibin. Wek Seydayê Cegerxwîn jî gotî. Di ev tiştekî ne dirust e bi carekê re. Bi carekê re ha ne dirust e. Lê. Mirov dimire, nav dimîne, ga dimire, çerm dimîne. Rêzan Osman, spas ji te re. Rast. Mirov dimîne nav dimîne û ga jî dimire çermê wî dimîne. Rast û min di pirtûkê jî de nivîsand. Îja rewşa coş û atîfe ev tiştên wisa wilo gelkî gelkî tehde li me kurda kirî. Pir pir pir. Erê bibîn goştê gayê li ber çavayê. Şaş in tiştnî şaş in gelkî şaş in. Şaş in û felaket bi serê me dianîne. Ma tê bimîne hema çepka xişşaş bûnê re. Çima? Ji ber ku hema ew atîfe û ew coş û ew niza çi şaş şaş e ê valayî çi bêje çi bêje ê valayî. Bi binivîsînin bi kurdî tişna ji me re binivîsînin gotina gotina di gotina di levê gotina li ser lêvê de Ser ziman ez nizanim lê ez nizanim ka te xweşikayî çi danî çi nivîsandî lê kurd dibêjin lêv ji dirana pêştir e lêv ji dirana pêştir e ev li ser mirova wan tê gotin ji xwe. Em bêjin hem xakê te yî nêzîk û yek ji taxek din ya ji gundek din. Hem xakê te cîranê te hem xakê te pêştir e ji ew kesê Dûr. Gotina dilê de ser ziman e. Ev ya ê dilpak. Merwan navê te ji bo ku ez zanibim. Tu ji bo şaş nebim. Yani ez nizanim tu nek navê te Navê te çi ye? Merwa Yani tu jin î yan tu mêr î? Ji bo ez zanibim. Cara tu gîl li nav li hev dikevî. Ji bo zanim çilo ez biaxivim. Wek hinek dibêjin na zimanê kurdî nêr û mê tune. Çawa nêr û mê tune? Tu nizanibî bi tişkî çima tu dipeyivî? Di zaravê soranî de tune. Rast zaravê kurmancî de heyî ji ber ku zaravê kurmancî daîrek ji zimanê mêdî kurdî hatiye. Ez dibêjim Ge ez bêjim ji diya pêla ez dibêm vê pirtûkê ji wê re bib. Ji kîvara re be ez dibêm vê pirtûkê ji wî re bib. Çawa nêr û mê tune heye. Û zimanê kurdî mîdî mîdî بناوي أنا كلامي عن اللغة الكردية عن الحكم والأمثال حكم والأمثال الكردية عن شرح المذكر والمؤنث في اللغة الكردية لأنه البعض من العرب يقولوا لا الكردية ما فيها مذكر مؤنث هذا شيء غير صحيح أنا قلت الكردية اللهجة الكرمانجية فكلامي هون ما فيني غير موضوعي بعد إذنك فعم قول أنه اللغة الكرمانجية هي وريثة للغة الكردية الميدية الحضارة الميدية الإمبراطورية الميدية القديمة مثل ما بيقول كمان من زمان أنا قريت كتاب الكرد أحفاد أو الأكراد أحفاد الميديين للمؤرخ المستشرق الروسي فلاديمير مينورسكي انه عم يقول هو انه اللهجة الاقرب للغة الميديه هي اللهجة الكرمانجيه وفيها المؤنث والمذكر والميديين كمان كانوا بيستخدموا المذكر والمؤنث. طيب بناوي نحن كرد مش كراد، نحن كرد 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 لفظ الكراد غلط غلط. كراد غلط، اكراد غلط، كرد. اذا زمانê Kurdî zarava kurmancî bixabin zimanek me yek perçe tune ku komarek me hebû bê ev zimanê ê standard e di vê astê de ye û zaravê me hemû bimînin wek xwe bimînin ser seraser şa. Bijî benawî bijî bijî yanî eşt bijî yanî eşt. Bavê kîwan, tu her hebî bavê kîwan. Çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro. Erê? طيب بناوي اسمع هالقصة هاي، هاي قصة مثل. تسلم الله يخليك. بيقول اللي بيعمل المنيحة فلا إله واللي بيعمل السيئة إله. من وين اجت هالقصة؟ تاج الملوك على راسك. من وين اجت هالقصة؟ تيغوتن جو قالك olperest di şikeftekê de olperestiya xwe dikir, dixwend, neyazî û lavlav ji xwedayê xwe dikir. Gundek nêzîkî wê şikeftê bû, her carê di gund re derbas dibû, di ber tenûrekê di horta gund derbas dibû, digot çê kiro bi xwe kiro, xerab kiro bi xwe kiro, diçû dihat ev gotin digot her roj. Jinek hebû zikreş, ev jina zikreş û çavteng, bavê Kîwan. Gudarî bike. Dibêje vê jinê gotî ka ez ê binarim bê kanî. Ez ê binarim bê kalo vê gotinê dibêje ez binarim bê çê kiro bi xwe kiro xerab kiro bi xwe kiro çawayî. Dibêje nan wê rojê ew li ser tenûrê bû nan jarî kir û nan da kalo. Kalo jî nan bir û çû şikefta xwe. Bû êvar ji xwe qêrînî bi gund ket alî şikeftê derin ev jina zikreş jî çû çû dît o termê xortekî Li ser erdê erd jî gotinek somerî kevne gotinek somerî jî somerî kurd ne kurd ne ev çîrokek tu dirêj berê me vîdeo çêkirin li ser vî hawî. Evana hemû dipirsin çawa ev xortaya mir çawa dibê kalo dibêje walla canikekê nanek da min min jî ev nan anî min hîn nexwaribû min dî xort hat ji leşkeriyê ji cîkî dûr tê min dî westiyayî birçî min nan dayê hema min dî perpitî Mir. Dibê eva jina zikreş derket lawê wê dibê bi xwe ket porê xwe girt porê xwe kişand got kes tişkî nebêj ez zanim bê çawayî çê kir wê jî ya wê got çê kiro bi xwe kiro xerab kiro bi xwe kiro. Nas kir? Ev çîroka wê bavê kîwan. Ena min dirbasî ye benawî. Dirbasî ye. Sawî ticî min Minbic bi tîcahe şerq tisel li dirbasî ye. Rêzan çi nivîsandibû? Rêzan divê aqil taca zêrîne li serê her kesî danîne rast li ser serê her kesî danîne durist e ji ber ku aqil tiştî gelkî buha ye û Napilyon çawa karî Misriyan bi ayetên Quranê bixapîne ev pirs e ma tu di roja me de jî di doza me de Heman teşabîh dibîne ma çawa ez nabînim Xwedê ji te re Çawa ez nabînim kîvara em em bi gelek tişta dixapin. Em xapiyan ma em nexapiyana em nexwaz em ê ne wilo perçekirî bana. Diya pêla aqilê sivik barê giran rast. Gelekî giran jî. Bin ev in ev şevbuhêrkana wilo ne. Ha wilo ne. Gotinê kurdî tiştî wilo em tiştî wilo sûda ji hevdû bigirin. Kîvara pirsê te gelkî girîng in ev şîrovekirinî pir jêr gerek in û wek bêjin em bidin bidin nav hat hat elem bi navê hat elem Ghana mû اللي انت منزله هذا علم غانا اذا انت مفكر انك منزل العلم الكردي هذا ليس علم كردي. العلم الكردي الاحمر من فوق الاخضر من تحت بالنص ابيض والشمس يلي فيها 21 شعاع هذا هو بناوي. Hemîd Sîno bavê bavê yaran silav û rêz ji te re. Efrîniyê dar li ser koka xwe mirov li ser zimanê xwe bijî ji te re. E عادي عادي ما بتعرف بناوي امر طبيعي ما بتعرف ولكن بس دور بالجوجل علم كردستان تطلع لك الصورة يعني في احزاب منزله علم قريبه من العلم اللي انت منزله هذا لا يعتبر علم شعار حزبي يعني ولكن علم كردستان المعترف فيه هو العلم الرسمي لاقليم كردستان العراق او اقليم جنوب كردستان فهذا هو العلم الرسمي. Rêzan Osman çavê li deriya xwelî li seriya bijîşter durist û rast e. E Uloyê, Werrêyê, Haloyê, Waniyê ka kîvara çidaniyê mirov bi axaftinê nayê nasîn, bi helwestê tê nasîn. Dilê paqij ji zimanê xweşik hejatir hejatir e. Kesê ku rihê xwe nas bike, riya xwe winda nake. Welat bi evînê dimîne, ne bi tirsê. Bijî. Wan kî Luqman kî kî wilo dibêjin Kobanê? Wanî û Wankî. Ez herdem wilo ez şaş dibim kîjan a Kobanê kîjan li Efrînê yî ez di veya de şaş dibim. Ji ber ku hemû nêzîkê hev dûn in. Kîkî çima? Em devera kîkan wilo nabêjin heger ser kî. Tu ser devera kîkan dibê werrê. Em dibên werrê. Ne wilo kîvara. Çiyayê tenê berf hildigire, Kurd jî êş û hêvî çi êş wanî ku. Hanayê, Hanayê Efrînkî. Bavê yaran nivîsand Luqman wanî ku. Hemîd em dibêjin wanî ku. Em dibêjin e ev gotin lê zû dihatî raştin ez dibêjim. Luqman Hemîd lawê e wanî ku. E bijî bijî rast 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 lê a pir em bên werrê wilo em tijdîn in. E e wanî ku rast rast. Tu here hebî Luqman. Bibûre tu rast î. Osman Wallah ma min ji te pirsî Osman min got kanê ez çilo ban te kim lê xem tune. Rêzan dibê rovî ne diçû qulê îca hejek bi xwe vekir. Bijî. Rêzan ji me re bê hej binivîsîn ji me re hej hej çi ye? Ev gelek car pirtûkê jî diheyî gelek cara tê gotin. Rovî ne diçû qulê îca tew hejek bi xwe vekir. Hej çi ye? Nego wek çîroka ji hêlek din jî Terê Bîlqman go kerê gotî ez bizêm wê barê min sivik bibe. Îja piştî za got ca tew barê min giran bû û êmê min kêm bû. Dîskors li ser zimanê kurdî û tiştên wê li ser tora înternetê roja te kî. Ya Zusammenfassung, ev çend dar çend car ez te re dibêjim ez ji gotinê te li ber nakim tu çi dinivîsînî? Diskosiyekê li ser zimanê kurdî û tiştên wê li ser tora medyayê, înternetê. Tu dibê çêk yanî tu wilo dibêjî. Îvan Heso bê kevirê giran di cihê xwe de baş e. Gelekî baş kes kevirê giran li cihê xwe de baş e. Mirovê giran li cihê xwe baş çi jin çi mêr. Yanî ne sivik be ne leqleqoqî leqleqokî bo dibêjin. Netewek bê ziman wek dara bê rih e. Rast e. Hene netew ana netew ez bêjim tevî ziman di cîhanê de gelekî pir in. Gelekî pir in yanî ez dibêm belkî hejmara zimana vegeriya yê ji 10,000 vegeriya yê. Ez nikarim 100% bêjim ji ber ku gelkî kevin min xwendî nema tê bîra min. Vegeriya 7000 ziman tişkî wilo. Lê gelek hene gelek hene netew hene zimanê wan tune yî. Efrîna rengîn şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Bravo. Mirovê bi rûmet bi dijî ne bi mal û dewlemendî. Mirovê bi rûmet bi dijî. Dîsa binivîsîn kîvara. Kesê ku dîroka xwe ji bîr bike pêşeroja xwe winda dike. Rast e. Durist e. Ez bi te re 100% veya. Ez dibêm şevbuhêrka me bi gerek bi dawî bi bes e. Yanî ez ê a rêzan jî bixwînim devê rovî nedigihaştirî digot tirş e rast e. Tfedel Benawi tfedel اسأل. بس ما يكون سؤال سياسي ها لأنه موضوعنا مش سياسي. Çi kesê wilo binivîsand eh. Baş diya pe ez veya ji min ji rêzan pirsî diya pêla. Hej hej ji çi çê dibe hej? Ji iyarê pes çê dibe hej çi ye? Kîvara dibê agir bi darê ve tê şer bi gotinê ve tê. Eh. أنا مو معن بناوي بس هن يقبلوا الكل منيح هن يقبلوا الكل تروح معهم تقول لهم أنا معكم خلاص أنت صرت معهم. هاي عم قلك ها. Rêzan dibê çi? Ji xwe min got ji iyarê ê ê pes çi Rêzan Rêzan Osman dibêje hej wek meş wek meşkê ye. Luqman Birîm çi ğusn min şecera yabis çi? Ez bes bêjim Efrîniyê dibê ez jî nizanim. Hemîd Sîno nivîsandiye ev pendheyê wateya gotinek ez dixwazim binasim aqil deh yeka Xwedê ye. Deh yeka Xwedê ye. Min nas neke ez ber neketim Hemîd gotina te. Luqman Mêvandar ji mêvandar aciz e, mazûban ji her du aliyan aciz e. Kesê ku xwe nas neke dinyayê nas nake. Na na Îvan na na bera tu çi bêj bera bêj bera binivîsîn wa me jêr got. Elim Wezîr êvarba serçavê min. Wilo nivîsî li pêş min di pirtûkê de. Ez nizanim ka ka ez dîs bixwînim. Aqil dehyeka Xwedê Xwedê ye. Dehyeka Xwedê dehyeka aqil dehyeka. Destike belkî destika Xwedê ev e. Belkî wilo be ez nizanim ha. Belkî. Belkî. Wek ew yekê muzîek heye riyada dibê mumkin mumkin mumkin. Belkî. Ehlen we sehlen û tê min ehl û bennawî. Çi xweş gava ku şopêner vîdyekê dibînin û bi kurdî dinivîsînin. Gava babet, mijar kurdî be. Kurdî binivîsînin. Em li zimanê xwe bi xwedî dernekevin wê kî li zimanê me bi xwedî derkeve? Em bi zimanê xwe nenivîsîn wê kî bi zimanê me binivîsîne? Û tiştê ku mesin me nexwestîn bikin. Em bi zimanê xwe bipeyivin. Hew Xwedê ev ziman dayî me. Xweda ev ziman dayî me. Bêguman ji gotin û pendên Êzîdiyan e. Nizanim ji ber ku pirtûka Hemîd pirtûka pendên Şingalê jî ez û Giryan Seyro do mêvanên bû û li ser fîlmekê peyivî me 1500 gotinê Şingaliya dan hev di pirtûkekê de me çap jî kir û me belav jî kir. Hemû dizane pendê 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 tu dibêjî ê ez dibêjim ê xelkê me Efrînê dibêjin ê Mahabatê dibêjin ê Amedê ê Agirî ê Ixdirê dibêjin ê Hewlêr û Dihok û Silêmaniyê dibêjin ew in. Tislem Allah yxelîk be navî ehlen û sehlen. Yanî pendên Kurdî hemû pendên Kurdî ne wek hev in. Û min gotî û ez dibêjim jî mêvanê me di salên borî de ji her çar perçeyê Kurdistanê dihatin, dîsa min ji vê pirtûkê ji wan dipirsî, min ji wan dipirsî jî ev pend li cem we heye? Mêvanê min ez bêjim ji Dihokê ji hêla Ormeya Rojhilatê Kurdistan, ji Agirî, ji Wanê û Rojavayê Kurdistanê bi ji Efrînê heya Dêrikê jî bûn mêvanê me. Me digotin ev pend li cem me heye. Belkî gotinek wilo guhertin tê çêbibe. Pendê Şingalê ez ê vêya ji te re bêjim. Em dibêjin mîh bi nigê xwe û bizin bi nigê xwe. Ne? Ew dibêjin mîh bi nigê xwe, bizin bi nigê xwe, her kes û emelê xwe. Ma ne yek e. Ma çi? Ew gotina lê zêde bûyî. Me pirtûk ned Rêzan ev pirtûk me hezar çap 2014 de min çêkir hemû hatin belakirin ana li cem min bi xwe ev tenê mayî. Ez dibêjim Xwedê min şaş neke li Mêrdînê birayê min jî belkî yek li cem wî mabe. Yanî neman hatin belakirin ji ber ku hemû hatin belakirin û min dîsa çap nekir. Ev rêzan. Hemîd, navê pirtûkê di destê min de hezar gotinên pêşiyên Êzîdiyan. Belê Hemîd, belê. Belê, Kurd gilkî jê hatîn gelo xwe perçe dikin tê dît ev ya dibêzine Kurd in, viya dibêzine Kurd in, viya ez naxwe ev mijara ji xwe ez naxwazim têkevim taybet. Yella. لا لا بناوي مين يزعل منك ليش؟ بالعكس كلامك محترم واهلا وسهلا فيك ما حدا ليش ينزعجوا منك لا ابدا. Kîvara te danî heft kal bê pîrekê bê pîrekê Ev çi ye? He heft kal bi pîrekê ev ya min nebihîstiye. Li ser kîvara dinivîsîne li ser YouTubeê xwezî hûn veya bêjin we bihîstî ya na dibê heft kal bi pîrekê. Ev we tişkî wilo bihîstî pendek kurdî wilo ev yek. Rêzan Osman. Li Googleê heye, li Google tu dibêje Hemîd dibêje Ilyas Qîranî û Heyder Yûsifanî berhevkar kirine. Nizanim êmik êmi bi wan re didan Şingalê bûn min gotin ji wan distendin xwe hemû Şingalê bûn. Di do ji wan mamostê dibistanê bûn. Yek ji wan jî hemxakêm bû û min tişt bê bîra wê Hemîd hemxakê min ça dikir, min got ma ne rû normal gava me re rûdinê tê bê ka pendê kurdî bêj. Ya min pirtûk û gotin dani ser hevdû ji te vê pîr û kala belkî 10, 15, 20, 50 pendî bêjim wekî din hew. Min ça dikir Hemîd ez jî rûdiniştin û min jêr pendên kurdî ev pendên kurdî min dixwendin yek bi yek. Her carê min pendek jêr dixwend An şêne zana ji xwe berê digere li cem we hey o erê wela em wilo dibêjin, em wa dibêjin, em wa dibêjin yek bi yek. Min û hevalê min giriyan me 1500 pendê şingaliya, şingaliya me got şingalî ha me ev nav lê kir. Îja vê ja rewş ev e û Xwedê çê gavak me re bê komar bi bê dewlet bi gelek ji miletê me re jî ji ber berjewendiyê xwe ji ber nezaniyê ji ber niza çi xwe ji me re perçe dikin û xwe dûrî me ro dibin xwe dûrî me ro dibin xabin li gorî berjewendiya ye ew jî û him nezanî û him dijmin jî bi me jiyê wan tê lîstin ev dibê ez ne kurd im û ev dibê niza ez çim û ê di niza dibê ez çim e. Tê kengî em bibin komar, dewlet, berjewendî bi me çêbibe, êgo ne kurd jî wê xwe bike kurd. Berjewendiyayî bi me re hebe ha. Berjewendî. Çîrok ev e. Guh nedênê, wê Xwedê çêk. Baş e. Şeva we ma xweş û hûn bimînin di xweşiyê de.